Qonaxa kontrolkirina pitriya xaka Şingal temam bûye. Lê niha behs li ser dubare avadankirina wê deverê dihê kirin. Lê li gorî nerînên hin ji şarezayên di warê aborî de, lezkirin di avedankirina Şingal de pêdivî ye ji bo ku ew jimara mezin ya awaran ku ji aliyê aborî ve bargiraniyeke li ser milên Hikûmeta Herêma Kurdistanê dubare vegerine cihên xwe. Xwedankirina milyonek û 800,000 kesa ku evî milyon û 800,000 kesî çi mezderên dahatî nînin. Meskenê wan, kareba wan, ava wan, heta xwarina wan ev hemî nûke li ser budca Herêma Kurdistanê têne terxankirin. Taban heger ev xelkê herê hemî bi zivrî teve ser milk û malên xwe careka dî ew parên di vî biwarî de têne xerckirin dê hemî wekû dahat bo Herêma Kurdistanê mînin. Şingal, devereka di çarçovê madda 140 ya destûrê Iraqî ye. Her çende ji aliyê îdarî ve Herêma Kurdistanê ya bala dest e, lê mamostayekî zankoyê jî wesa dibînît ku pêtivî ye xêr û bêrên wê deverê jî bihêne ser budca herêmê. Hatina Şingarê bo ser Herêma Kurdistanê pêdivî ye budca Şingarê û deverê dewrûberê Şingarê jî bête ser Herêma Kurdistanê ji layê hikûmeta Îttîhadî ve û zêdebarê vê çendê jî vê em ji bîr nekein devera Şingarê û Zumar û Rebîe ev deverê tenê deverêt dewlemend in hem ji rûyê kanza ve meadina ve we bi taybetî nift û xazê ve hem jî deverêt kiştûkalî ne. Hikûmeta Herêma Kurdistanê tişêtin Di vê nahiya henê jî de mifayekê baş jê wergirîtin. Dema sê meha heşta sala 2014 çekdarên DAIŞ dest bi ser devera Şingal û derdûrên wê de girtî, pitirî 3000 awareyan li Dihokê akincî bûyne û ew jî niha çaverêz û avedankirinê dikin da ku vegerin. Nalîn Berwarî Rûdaw, Dihok.